Belê cîgirê Serokkomarê Tirkiye Cevdet Yilmaz peyamek giring îro ku ragihand, ew jî ew bû ku ji alî Tirkiye ve jî geştên asmanî yên di navbeyna Diyarbekirê û Hewlêrê de amadekariyên wê temam dibin, di demek gelek nêzîk de dest pê dike. Em derbasî Diyarbekirê dibin, karsaz Îhsan Uğurlu mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Îhsan. Kek Îhsan, ez çawa bêjim yanê pîroz bê destpêkirina geştên asmanî di navbeyna Diyarbekirê û Hewlêrê de ji ber ku ez dizanim te bi xwe jî gelekî kar dikir ku ev geşt dest pê bikin. Belê fermo giringiya wê çi ye Kek Îhsan? Çawanî baş î Kek Cemal. Erê di 2023 de wextê ku Kek Birêz Cewdet Yilmaz hat Amedê bi karsazê Amedê re civîn kir. Ew çax min hanî gundemê min got kî çûn û hatin pir zor e ji bo karsaza çû têklayê nava Hewlêr û Amedê gerçekten qut dibibûya wayî. Îro li Amedê û nava Hewlêrê gava ku teyare her were sadece Amed nîne, Batman e, Urfa ye, Sêrt e, Mardîn e yanî bûy wek bölge. Ji ber wî em pir pê kêfxweş bûn. Belkî jî en zêde ez pir pê kêfxweş bûm. Çunkî çûna hatina min pir zêde heye li Hewlêrê dizanê. Ji hem alî turîzmê de hem ji alî nexweşa de hem ji alî karsazê de tişkî pir baş çêbû. Em pir pê kêfxweş bûn. Înşallah di nêz de jî wê dest pê bike. Wî çaxî jî birêz Cewdet Yilmaz gava me civîn kir. Min wê anî ziman got kî di nêz de em ê ew bikin. Wa di nêz de jî eva bû çar me derbas bû wa dest pê bike. Înşallah em ê tişa bikin yanî çûna hatina Kurdistanê û Tirkiyê pir zêde ye. Ji ber wî Îbrahîm Xalîl û Habûr de pirsgirêk çêdibin. Ew jî ji me re pir ew bû, baş bû. Yanî Kekê Ehsan gelek cara însan karin werin werin. Kekê Ehsan gelek cara te bi xwe aniye ziman, min bi xwe jî guhdarî kiriye ku destpêkirina Geştê asmanî di navbeyna Amedê û Hewlêrê de di warê bazirganiyê de, di warê peywendiyên mirovî de gelek alîkar e. Ji bo warê bazirganiyê giringiya wê çi ye? Kerem KKK ez. Yanî ji bo wê li ber Habûrê wî çaxî me gotin kî biriya VIP rê vekin. Gotin ê ku îhracat dikin bira werin. Em ê rê ji wan re vekin. Ama îro eger yekî ku di wê derî de were here li wirê şixulekî bike û 20 saetî li wê derê re bîne, ew ê dem ji wî şixulî berde, çûn û hatinê berde. Ji ber wî wê pir zêde fayda wê, wê daha çûn û hatin gava ku ticaretê bi cîkî re bikî gerê çê çûn û hatin hebe. Ew çûn û hatin wê daha zêde rehet bibe, însan wê pir zêde herin û werin. Ji ber wî Hem ji Hewlerê de bo ku ji alî turîzmê de jî sadece ji alî ticaretê de ji alî turîzmê de jî wê însan pir însan hene ku werin dixwazin werin Hewlerê ama çûn û hatina derî de gumrikê de pir piskirêk ji ber xatirê ku hene nayên. Ama ticaretê daha zêde wê etkî bike. Yanî ji Tirkiyê re tişkî mezin nîne hema ji heftiyê sê roja jî here were em dîsa wê rehet bibin înşallah wê tiştê baş çêbibin. Ticaret bi çûn û hatinê çêdibe. Ev çûn û hatin gava zêde bibe fuar çêdibin, însan nikarin ji wirê werin. Ji ber wî pêşî her tiştî hat vekirin ji bo min ev hem ji bo Hewler hem ji bo Amedê tişkî baş çêbû. Kekê Îhsan ji aliyê Hewlêrê ve ji xwe pirsgirêk tune bûn. Hewlêr her dixwest ku ev geşteyê asmanî dest pê bikin. Geşt kengî wê dest pê bikin? Cewdet Yilmaz di wê derbarê de gelo hin agahdarî dan û çend geşt dibin? Di wê derbarê de hin agahdariyê we yan jî axaftina we li ser vê mijarê çêbûye? Li ser roj çênebûyî tabî îro yekî mîna Cewdet Yilmaz gava ku ew kirî ew jî bi wezîrê ew kê re xeber dayî hê vê mijdê dayî vê derê. Ji ber wî ez dixwazim di nêz de yanî înşallah Cara ew kir roja Newrozê çêbûbû. Em hatin Hewlerê. Belê. Vekirina cara din Newrozê de bû. Înşallah ev jî ez ê berî Newrozê belkî roja Newrozê bi jî. Belkî tê bîra sê sal çar sal berê em hatin teyara ewilî ku ji hat em roja Newrozê hatin wê derê. Ez wisa tahmîn dikim belkî di Newrozê de çêbibe. Hêvîdar im tu Newrozê li Kurdistanê vê kekê Îhsan. Lê her wiha daxwaza we çi ye gelo çend geştên asmanî gerek hebin di heftiyê de di navbêna Hewlêr û Diyarbekirê de? Wekî karsazekî di vê derbarê de belê kerem ke. Yanî ana te dît ve belkî pir ê ku herin û werin tune bin. Ez bêjim kî eger pir zêde hebin heftiyê sê roj baş e. Belê. Eger em bêjin kî kêm ve ew ka wî jî heye ew jî tê çareserkirin ji heftiyê du roj. Eger pir zêde çûn û hatin hebe bira ji heftiyê çar roj bû. Yanî ew yanê wê li gora çûn û hatinê ew bikin. Îlle eger teyare tije herin û werin bira her roj jî wê ew bikin. Ew li wî awayî dirênin. Umîda min jî heye ez dibêm kî ye. Belê ji Entabê jî werin, Urfayê jî werin, belkî êk ji Adanê jî werin herin. Wê ev der bibin merkez. Ji ber wî teyare gava ku tija bibe yanî roj ew ku nîne ew jî netîcede ticaretê jî birênin di ji heftiyê pênc roja jî karin werin. Ji heftiyê heft roja jî karin werin. Ama roja ew ku wê lê birênin îlle sinirekî ew tune yî. Sinirekî ku ji heftiyê rojekê her tin ama pir kêm û ew çêbû çûna hatin kêm kêm bi em bêjin tije nebe. Bira ji heftiyê rojekê be. Belê. Dîsa însan wê herin ema ez bawer dikim wê teyare ji heftiyê en az e sê roj ya de çar roja wê çûn û hatin heve. Ez jî bawer dikim ku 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 hem ji Bakurê Kurdistanê jî hem jî ji Başûrê Kurdistanê jî daxwazek zêde heye ku ev geşt dest pê bikin. Spas bo te Kekê Îhsan Uğurlu ji Diyarbekirê li gel min bû.